بلندبوونا ڕێژە و جودابوونێ و نزمبوونا ڕێژە هەڤژینیە لە هەرێما کوردستانê bûye cihê tirسê li dev çalakvanên rêxrawên buwarê jinan û bi pêtivî dibînin berî proseya hevjîniyê bihêta pêkînan. Divêt kur û kiç çendîn xulên têgehiştinê di buwarê hevjîniyê de li dadgehên Herêma Kurdistanê bibînin. Endama ku Komala Afretên Kurdistanê radgehînîtin, sal bû salê rêjeya cudabûnê zêdetir dibîtin û her wasa rêjeya hevjîniyê jî kêmtir dihêta pêkînan. û evê jî bû têkçûna rewşa aboriyê li deverê û lê ek tênegehîştina jin û mêran li hevdû û her wasa teknolojiya û torên civakî bi eger dizanan. چکەمباری ئابووری خەڵکەکە باشتر بوو ڕێژەی تاوان کەمتر بوو ڕێژەی مەسەلەن بۆ نمونە ناپاکی هاوسەری ئێستا ڕۆژ بە ڕۆژ بەرەو زیادبوون ئەڕوا بەهۆی هاتنی ئەم ئاوارە لێرەوە و بەڕاستی ئەزمەیەکی اقتصادی و کۆمەڵایەتی و ناوشیاری بەڕاستی تێکەڵبوونێکی زۆر تێکەڵبوونێکی پڕ لە کێشە دروست بووە لە کۆمەڵگای ئێمە Li gor amarên dadgehên Herêma Kurdistanê rêjeya hevsergirîkirinê û cudabûnê bi vî rengî bûye. Li sala 2015 43,410 haletên hevsergirîkirinê û 9,381 haletên cudabûnê û 3,190 haletên hevsergirîkirina dervey dadgehê hebûne. û li sala 2016 31,880 hevsergirî û 5,814 cudabûn hebûne. û li çar heyvên sala 2017 bi tenê li parêzgeha Hewlêrê bi evî rengî bûye. 3,331 hevsergirîkirin û 688 cudabûn û 188 hevsergiriya dervey dadgehê hebûye. لەو ئامارانەی کە لە دادگاکانی هەرێمی کوردستان بڵاوکرێتەوە سەبارەت بە جیابوونەوە و تالاق لە نێوە هاوسەرەکاندا بەڕاستی ئاماری دڵخۆشکردنین و ئەمەش دیارە هۆکارگەلێک هەیە بۆ زۆربوونی ڕێژەی تالاق لە هەرێمی کوردستانە. یەک Li gor amarên dadgehên Herêma Kurdistanê zêdetirîn haletên cudabûnê di zevrina lê ek tênegehiştinê di navbera mêr û jinan da û rêjeyeka zav jî li 20 saliyê heta 30 saliyê hebûne. Eyas Abdullahên Artî, Hewlêr.